Li ser qebra xwe poşman bûm. We li ser qebra xwe poşman bûm. Qet ne bi dilê min û te ye. Qet ne bi dilê min û te ye. Ma çi destê me de ye. Ma çi destê me de ye. Çi poşmanîk bêfayde ye. Çi poşmanîk bêfayde ye. Bêfayde ye ev nal û nal. Borî li me pir me û sal. Em Kurd man bê dost û heval. Çar hawîr me dijmin neyar. Wa Xwedayê ehed uhud. Wa bê şirîkê bê heval. Hawara me de wer bixal. Hawara me de wer bixal. Bingeha Kurda xwar û mar. Ji xeyrî xwe re em bûn evdal û ji xwe re bûne dijmin neyar. Pirsgirêk me nayên ji mar, wan çareser bikim bi xar. Imdad, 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 imdad. Ya zul ikramî wel celal. Imdad, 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 imdad. Ya men la yukhliful mi'ad. Hawar, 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 hawar. Ya Xwedayê ezîz cebbar. Şefî', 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 şefî'. Ya Pêxember, ya Mistefa. Şefî', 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 şefî'. Ya men alel ahdî wefa. Şefî', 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 şefî'. Limen li rabbihî mutî. Hawar, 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 hawar. Ya Mustafa, ya Pêxember. Hawar, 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 hawar. Xeyrul enamî wel beşer. Hawar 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 Ev berhem a Xalê Zîlfîqar. Wez poşmanim wez poşmanim Ji kul û hala re poşmanim Wez poşmanim wez poşmanim Ji kul û hala re poşmanim Ji poşmanî bê fayde ye Qebra tarî mala me ye Ne qapî û ne fade ye Sebr û deya qilê tên ye Ne qapî û ne fade ye Sebr û deya qilê tên ye Qebra tarî mala min e Dikaniyê sebrê min e Qebra tarî mala min e Dikaniyê sebrê min e Deftera xêra min winda ye Hew deftera gunehê min e Ezabê qebra min zor e Hewar û fîxana min e Ezabê qebra min zor e Hewar û fîxana min e Ezabê qebra min zor e Hewar û fîxana min e. Roj baş. Zor spas ji bo guhdariyê. Ez hêvîdar im hûn guş kêf xweş bin, bi kêf bin. Tu muşkilê we ji binî vitin nebin. Em ji wan dua dikin, hûn ji me re dua bikin, em bi xêra duayê we dijîn. Ev strana ku min got a Xalê Zîlfeqar ji Kurdistana Bakur e. Hunermendek mezin e. Tedaxulatî wina ser TRT û tişmiştî lo hene yanî. Bes me van ser înternet dît bi erbanê lê dixim. Ez dixwazim tişkî bînim ji ewlê ji ji nahiya ji aliyê musîqa bi xwe de kêfa min gelek ji vê stranê tê û her herêmer hem henermend hem beş aliyê musîqayê de gerek kêfa we jê re bê. Min ê bi erbanê lê dixe tam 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 bes wilo ye. Yanî çi yê ino ew îqaet lê dixe ku xweş be Bi fransî dibe context free belkî ew ji îngilîzî anî me ekîd dibe ku free yanî hur. Yanî medmûnê wê hur e, azad e. Çilo yanî te ji xwe re lêxe û kênga te xwest yanî ew ti girêdan tune nebêje wela var vir de îaz hat te tedaxul bike. Kînga kêfa te xwest wî jî tedaxul bike strana xwe bêje. Yanî bendê wê ne. Ev xala yekem min dixwest ev vîna bigînim we. Xala duwa min got a Zîlfeqar di bendikê min got a min got ev berhem a xalê Zîlfeqar ev a wî. A sisiya êm ev nisxa sisiyayê min ji war çekiriye ji vê strana wî na. Ê a sisiya de wek ew ê din yanî xilafek heye yanî xilafek cuda heye ha xilaf cuda heye. Çi ye ew xilafan? Û di vir de min xwedayetî û kurdayetî bi hevdu girêdayî. Bes qatê yek wilo bike muheqeq helbet xêrxwaz e. Ji ber ku Xwedê wilo ji te hes bike. Çima? Ji ber ku Kurd miletkî bindest in, şabikî mezlûm e. Feqatê ev jî sunfik ji berxwedanî. Hin karin bêjin ha mala min ê çitil berxwedan e. Ê rast e ha, ev rast e. Ez bi rastî ji we dêm yanî ew jin û mêr, xort û qîz ku dirin sînga xwe didin ber gula ji bo Fîdakariya Kurdistanê bikin nabe vê tiştê. Avaya tiştî karibê ji asgariyê û avaya bi canê xwe fîdan dikin. Bes ev jî sinfik ji cîhadê, sinfik ji berxwedanê. Eh, vê tiştê hem ji xwe em dixwest ez rojekê wilo ji bîra min nere ez vê payama hem bi kurtî ha bi kurtî camî Parîs li Parîsê heye. Ew camihan xutba ayînê bi kurdî lê didin. Bes mixabin ev 10 sal tiştikû ji vir çûyî bes çûyî Dahiyê bes Dahiyê jî gelek dûr e. Heta ez bigêm wê derê ez nagêm ser xutbê. Yok mesela dibêje efwen niha li teqarun ino dawet ferikî û berbû hetikî yanî ez nagêm ser. Lê ji ez dirim camîn dir. Bes derbkê berê xutbê ê îmam yanî erê xoce we'za dide. Îca di wehzê wî de tişkî bala min kişand gelek balkêş bû. Got çi? Got derbkê Newroz çêkirin û baz Îmamê Elî kirin. Û dixwendin ha, dixwendin nizam çavkaniya wa ji ku derê anîne dixwendin. Digot ji Îmamê Elî yanî elima azima din ser xwaniyê, ser xwarinê, ser mewlûdê, ser ezîmetê nivê çi. Îca ji Îmamê Elî got çi? Got ma Newroz çi ye? Got Newroz hema diddê zilmê ye. Û bine bilherf elwahid ha. Û temam nekin got madam got Newroz diddê zilmê ye xwezî her roj Newroz baya. Hema el vir sekinîm gelek xweş ev sekinandina min. Bibin xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê û heta carek din xatirê we.